Zêdetir ez ê vî şerî digel berêz Mihemed Reşîd Ormanî şirovekarê siyasî ku dê ji Duhokê bi awayekî rasta xwe digel me de bite em dê behs kîn. Berêz Mihemed gelek spas ku hûn digel me dane. Ez nûçeya herî lezgîn ku berî nûke ji min ê maje pê kir. Hîç hêrişek li ser pêşmergeyên Kurdistanê nehatîne encamdan çi hereşeyek nebîne. Lê bi giştî esman berdewam êdî firokeyên bombrêjkirî lê têne dîtin. Hem êdî bingehên serbazî hem jî konsulxane tête armanckirin. Çi metirsiyeke di rojê bihê de dê hebit? Silav û rêz bû we û bîner û bîserên Kurdistan 24 baş û xweş. Hejiya bêjîn Herêma Kurdistanê ya şiyayê ve çendîn sala wek qewarekê siyasî xwe parêzîtin ji hemî Maytêkirina dewletê dewr û ber da, belkû yew berdewam ya bûye xala hevsengiya hêzê li deverê û bûye yanî bandoreka geleka baş hebû bo seqamgîrî û aştî û aramiyê li deverê hemiyê li Iraqê. Ji ber hindê ji pê nevêtin nûke ev rêdanê di vê dîmoyekê ev girjî aloziya di mezinê di vê dîmoyekê çêbûyn dê bandora xwe li ser hemî dewleta hebîtin li deverê hemiyê hebîtin. Çunku Konsulxaneya Amerîka ya li Hewlêrê hey û Îran jî yek em bere xwe bideynê firehkirina van bereya hemiya li navça deverê Rojhilata Navîn hemiya û lêdana çendî dewletê di kendavî çi pê nevêt herêm jî beşek ji Rojhilata Navîn û ku hebûna Amerîka ya lê hey dê dê hindek hêzê çekdarê nêzîkî Îranê an Îran dê bizavê ketin ku hindek Hêrişa bikete ser berjewendiyêt Amerîka û lê danê. Lê xoşhalî ve ev sîstemê bergiriyê hatiye dananê li Hewlêrê ev e çendîn hêrişên firokên bê firokevan nav birin û inşallah dê berdewam bîn li ser parastina Herêma Kurdistanê. Baş e bo welatên navçeyê û evên berdewam têne armanckirin heta Erebistana Siûdiyê ku Balozxaneya Amerîkayê lê hate armanckirin çi pêşbîn e? Yanî hevpeymaniyeke pêz piştevaniya Amerîka Îsraîlê em dibînin ji aliyê welatan ve yan jî bi tenê ew cihên têne armanckirin berjewendiyên Amerîkî ne ew tedexuleke wisa nakin ku bi aliyê çekan ve ji aliyê serbazî ve ew bikevine di nava bazineya şer de. Gorankariyet radîkalî li Rojhilata Navîn peyda bû. Rastî hevsengiya hêzê hate gorînê, hevpeymanî hatine gorînê. Yanî ev vekirina gelek bereyan hemecûriya yanî vekirina gelek bereyan li deverê lêdana dewletê Kendavî wekî Siûdî û Îmarat û Emman û gelek dewletên dî ev e metirsiyeke geleka mezin e. Yanî heta hedekî Hevrikiya berî nûke hevrikî di navbera Îranê û Îsraîlê û Emrîkeyê de bû lê nûke hevrikî berfireh bû hevpeymanî hatine guherînê hev nêzîkiyeka geleka baş hebû di navbera danûstandin hebûn rêkeftin hebû di navbeyna vê dîmayekê di navbeyna Siûdî û Îmarat û Îranê de di navbeyna Qeter û Îmarat de lê ev hevsengiya hate guherînê çunku hebûna hêzên em zanî çendîn Ser barek enî bingehên serbaziyên gelek mezin yê li Kendavî heyn wekî bingehê Edîd û hebûna hebûna yanî stolê deryayî yê pêncê li Behrên û li Kuwêtê û li Qeter û li va dewleta hemiya. Ev e jî Îran metirsî danî ser xwe ku bihêne bi kar Înanê ku bo lêdana Îranê bo maytêkirin navxwe ya Îranê de ji ber hindê ca ew Hemî deverê her cihekê baregayên Emrîkî lê hebin ew danîtin gorepana meydana şerî ye yanî bû û mafî dete xwe ku lê bidetin. Ev jî yanî metirsiyeka geleka mezin e yanî vekirina van bereyan hemiya heke gelek vekêşîtin yanî metirsî kete ser va dewleta, ser aboriya wan, ser emna wan, ser yanî wizê, ser girtina derûyê Hurmiz, gerûyê Hurmiz. Ev hemî metirsiyeka geleka mezin e yanî Rojhilata Navîn Li cihê berew aramiyê biçî de dikevîte di metirsiya aloziyê di gelek di yê emnî û yê leşkerî û yê hewalgirî û yê yanî yê yê bazirganî de û dê cîhan û dever hemî qurbaniyê de eger ev krîze an ev çareseriyeka bi lez bû nehête dananê bû vê dê dê giraniyeka geleka mezin peyda bîtin taybet ev deverê ew ew dewletê di gazê dikirin yanî heta hedekî em şîn bêjîn Giranbûna gazê çi bît berjewendiya hindeka dawît wek wekî berwext yanî mesela nika Iraqekê gaz giran bibît bo Iraqê ji layekî ve baş e bes layê emnî ve gere metirsiyeka geleka mezin e. Dîsan yanî bo yanî cîhan hemî heta nika li Ewropa. Dî me ev dît kir çavdêrî çavdêrî dikir me pisyar jî kir gotî wela giraniya peyda bû gelek giraniya ku mezin heta nû kêwel gelek devera peyda bû ji ber giranbûna buhayê gazê ji ber girtina dergehêt bazirganî. Berî nûke jî me behs kir yanê buhayê gazê li Ewropayê 30 sedê bazarên canî da êdî zêde bûye lê ez behsa çareseriyê bikim ji bilî şerî. Hîç hêviyek heye Amerîka êdî Îranê milkeç bikit bête ser mêza danûstandinan, bi rêkeke şirêka ji aliyê nêvdewletî ve zext û fişarek hebit. Amerîka hemî bi zavêt xwe kirin berî nûke bi rêka fişarên siyasî yê taborî danûstandina bi hemî hemî fişarêt xwe bi kar înan kartêt xwe bi kar înan ku bişêtin Îranê bînite ser mêza danûstandina û mercêt wan divên bi cih bînin. Lê danûstandin berdewam bûn lê dibêjîn Mercêt her du layena gelek qurs bûn. Mercêt Amerîka bû ser Îranê gelek qurs bûn. Yanî ne bi tenê bernameyê et rawestandina û nemana bernameyê etomî bû bes belku ji navbirina mûşekên balîstî bû, mayî têkilin di dewleta dewrûber neket. Yanî gelek fişarêt qurs bûn ser Îranê jî fişarêt yanî mercêt wê jî qurs bûn her dîsa digot divêt bi îkcarî sizayên aborî nemînin, divêt Yanî peywendiyet me xweş bibin, çi metirsî nekevîte ser me, mayî têkildin me nekin. Yanî heta hedekê mezin mercêt her duka gelek qurs bûn bo yê ku du û derfeta danûstandinê nûke geleka lawaz bû. Îranê ya red kirî got êdî çi danûstandina em digel Amerîka nakin di vî barodoxê nûke de piştî hêrişên wan bû ser me. Ji ber hindê bizavê dikin yanî gelek dewlet kendaviyê dikin, yê Rûsya, Sîn yê ser hêlê bizavê dikin, yê hez dikin, yê dibêjin em divêt em Em vî şerî bi dîmahî bînin û alozî berdewam nebin lê siyaseta Amerîka taybet ya Îsraîlî ew e ku vê neqlê rejîma Îranê ji nav bibe. Em zanîn jî ku ewan çendîn bizavêt gelek mezin hatine kirinê, hêrişê sibraniyet gelek mezin yanî heta projê Starlink yê Elon Muskî yanî ev tora înternetê ya berbelav ew her we bû Îranê dustkirî û hezarata amîrêt êdî daxil kirin ku rêkê bişên piştevaniya xwe pîşandana bikin û Wênêt wênêt xwe pişandana veguhêzin bû bi cîhanê bû ev e neceh nebû çendîn bizav kirin ku bişên plan danan ku bişên heke bişên biçin Elî Xameneyî bigirin îhtîmal e neşiya dîsa yanî planêt gelek mezin şerê sibraniyê gelek mezin hatine kirinê ev e hemî çareserî nebûn çareseriya dîmahî ke ew guhedastandina jî bi dilê wan yanî dîmahî tirsin jî ku tirsiya Amerîka Îsraîl gelek tirsiyan ku demekê gelekê nêzîk Îran bomba atomî bi dest xwe ve bînît. Ev jî metirsiyeka mezin bû û roj bi rojê jî Îranê jî berhevkariyê gelek mezin kirin piştî van hêrişên berî nûke şiya yanî sîstemê xwe yê mûşekî gelek pêş bêxît, çendîn sîstemê radara bînîtin yanî çekê bi hêz û yê pêşkeftî bi xwe ji Sînê bikirît, ji Rûsî bikirît nav xwe de dirust ketin. Ev hemî derfeta çareseriyê nûke geleka bi zehmet e ya ya aloz e û heta nûke jî ku biryara siyasî ya yekgirtî biryar heta nûke hilbijartina mirşidê an raberê êkê yê yanî yê şoreşa îslamî piştî Elî Xamenî hatiye kuştinê yê danûstandina de KDK dane cihê wî. Ser wê ser wê xalê em rawestîn nûke biryardan Ya bi zehmet e li ser berdewamiya şer yan jî vegeriyan bo danûstandinan piştî kuştin û parmancgirtina Rêberê Komara Îslamî ya Îranê. Yanî heta çi rade nûke dê ya bi zehmet bit biryarekê bidin. Biryardan bo rastandina şer ya bi zehmet e, bez bo berdewamiya şer ya bi sanahî ye. Çunku dike biryara xwe ya day ku şer yê berdewam bîtin. Û dîfayê ji xwe bikin û yê xwe amade diket Îran bo şerekê domdirêj jî. Weke em sekinê sîstemê Îranê sîstemekê gelekê yanî aloz e yanî desthilatê tu nêzîkî ser heşt desthilata yê tene kem ser rêberê bara piştî hingê Encûmenê Şûra Serok Komar yanî Encûmenê Şarezayî ku ev ê ev ê raberê bala danê ku sê serkirde danê ku ji çendîn endama pêk têtin ev e ev ê Karê wê ew e ku rêberekê nîv hilbijêrîtin di demê tengaviyê de, demê mirina wî de, demê nexweşiya wî de, demê tohmetbarkirina wî de, çavdêriya wî diketin. Dîsa Micem'e Teşxîs Meslehet Nîzamiyê heye. Ev jî ev e gelek dezgehekê gelekê girîngê siyasî yê yê ayîniyê Îranê ye. Biryara siyasî yan darêjtina siyaseta dewletê ve di destê wan de ku hemî kesanê serkirdên siyasî yê ayînî pêk têtin. Yanî biryar teqrîben çavdêriyeke temam ya ya wê dike. Dîsa Heke em sekinê Supayê Pasdaran. Supayê Pasdaran supayeke hatiye dananê bo parastina rejêmê, bo parastina nîzama Îranî, supayê fermî bo parastina sinûrê Îranê û êgirtina axa Îranê bes supayê Pasdaran bû hatiye ku ji çendîn hêzê serekî pêk têtin, hêzê hişkî û deryayî û esmanî û besîc û feyleqa Quds eva hemiya pêk têtin. Yanî ev jî herekî karê xwe diketin û dewletê diparêzîtin ji her kûdetayekê, dezgehê dîsa desthilata dadweriya hey, pasewanên destûriyê heye, yanî ev hemî herekî karê xwe di cihê xwe de diketin, lê berxwediyeke sekinê bû jî zehmetî yan jî mustehîliya gorankariya di nava rejimê de diyar dibit ku Îran jî yanî li destpêkê jî daxwaz ji welatiyan kir rabine ser xwe, êdî bila Îran destê xelkî de bit. Çawa eger wisa aloz bit dê karekê wisa yê te kirin yan jî ji aliyê welatiyan ve karekê wisa dê te encam da? Kudeta û gorankarî Îranê ji hemî cîhanê bi zehmet in. Çunku navendên hêzê li Îranê gelek tema reng in. Net êk mesela supa bi tinê ye. Ev supayê pasdaran çendîn dezgeh ewîdîne taybet yanî ya xwe kî yê çûye nav ruh û rîşalê di miletî de yê çûyî yanî yê dezgehê emniyê bi hêz in. Yanî aboriya Îranê hemî ya di destê wa de çendîn dezgehê te hewalgiriyê teyn yanî yê te hema rengê teyn ku geleka geleka bi zehmet e kudeta li Îranê çêbibît yan gorankarî çêbin ji ber vê hevarengiya çunku gelek layen desthilata desthilata li ser Îranê heye yek ji van bi tenê serkeftina layenekî bi tenê nabîte sebebê guherîneka mezin. Ev e kudeta li Îranê li hemî cîhanê bi zehmettir e bête kirinê çunku ev eqîda wê jî supayê pasdaran jî ev jî supayeke eqaîdî ye yanî supayeke yê hatiye dananê bo parastina şoreşê û yanî şoreşê û taber parastina raberî û sîstemê îslamî li Îranê ji ber hindê û tiştek gorankariyeke dî jî yanî eke em bere xwe bideynê Gorankariya mezin çawa çêdibin demê kesekê karîzmayî nav wê dewletê de rad bîtin ji layê civakî ve gelek yanî piştevaniyeka pês hebît û ji lavê supay jî ve piştevaniyeka pês hebît ê lê ev li Îranê nîne çi kesekê wesa nîne di opozisyona Îranê de bişê sekedayetiya yanî va xwepêşandana biketin û xelkê Îranê wekî ku çawa Xumeynî hîn bûye bûye simbilek we serdemê şahî ku xelkê Îranê heta hêzên çep jî xwe pê ve girêda û hemî ku desthilata şahî ji nav bir desthilata Qacariyan piştî hingê desthilata ya Pehlewiyan ji ber hindê ya geleka zehmet e yanî gorankarî çêbibin çunku opozisyona Îranê jî opozisyon ne ya çekdar e yanî heta hedekê gelek eke em jî hindek hêzê çekdar bi tenê nebêt li parêzgeha Bilûçistan û Xuzistan li wêrê teyne kî dijî li devera yanî hêzên çekdar di nav Îranê de nerabûyîne bişên Kurd jî xwe diparêzin heta nû ke jî meselen Kurd jî li wêrê girtineka kiriye heta layenekê girtineka kirî bes ew jî şehrezayiyê pêngava dihavêjin û yanî ku dê çawa ev ev gorankariya çileyên çunku heke Kurd jî li wêrê pêngaveka lez pavêjin îhtîmal e eger sibê rejêm ji nav neçî dê qurbanî û mezin qurbaniyet mezin den îhtîmal e dê fişarê mezin ser Kurda hêne kirinê dê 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 gere tişta ji dest de ji ber hindê ew jî bere xwe denê çavdêriya barûdûxê dikin çi pê nebêt eger ev barûdûxe dirêj bibît Fişarên ew ê dî bikevine ser Îranê. Hîngê di dest di kudeta û nav metirsiyeka kevî metirsiyeka mezin kevîte ser desthilata Îranê. Demê Îran neşêtin mûçeyê supayê pasdaran bidet û hêzên emnî bidetin. Nuxbe nuxba Îranê ya tirsêtin. Heta neşêt nuxba Îranê yanî nuxba Îranê negeheştê wê baweriyê ku gorankarî li Îranê dê bîte sebebê aramiya Îranê yekcarî. Ditirsin. Şerekê navxweyî çêbît, maytekî ne dewleta çêbin, şerê taîfî ne şerê etîk etnîkî çêbibin. Ji ber hindê yanî hezer e heta nûke xelkê Îranê jî yanî yeke em berxwe bidin ser çend bereya da. Bereyekê hema yê bêdeng ye, yê çavdêriyê diket, bereyekê hey yê piştevan pê xweş e û keyfxweş e û piştevan e îhtîmal e xwe pîşandan ku sîstemê Îranê bête gurinê sîstemekê dî yê yê bihête bihête Îranê de. Dîsa ew ê em sekînê jî xelkekê dî gelekê heye piştevaniya şoreşa yê mezin bû ji 79 ev cîlê ji 79 heta nûke hemî ew in ê vê vê îdeolojiya ew ê dî yê wîlayet feqîh ve hatîne girêdanê û dî parêzgariyê Ez behsê layenê Ewropî û Brîtanî jî bikim. Yani Brîtanyayê jî majepeyekî kiriye bi rêka firokeyan hind mûşek wana şinav birîne ku metirsî bûne ser hevpeymanên me Fransayê jî majepeyekî kiriye. Em di hazirîn beşdarê şerî bîn bo hevpeymanên me eger daxwaz ji me bête kirin. Çi pêşbîn e bi van daxuyaniyên henê? Di rojên bihê de êdî Ewropa, NATO bi giştî dê kefte di nava şerî de yan jî her dê muhaserekirî be di nêvbera Îran û Îsraîl li piştevaniya Amerîkayê? Hêşta mayê bû wê qonaxê. Ka dê ev şere çend dirêj bîtin, dê çend yanî bandora wê çend hebîtin li ser menteqê de, dê Îran çend zirbet Bes bandora wê yanî berêz Mihemed yanî sê rojê yekem de diyar bû. Berî nûkete bi xwe jê maje pê kir. Yekser karîgerî li ser bazarê wizeyê li Ewropayê dirûst bîne. Eger roza bit kengî ew dê biryarê bidin. Çikî bîne metirsî eger berdewam bit xirabtir e. Çi pê nevêt rast e bes çi pê nevêtin yanî ev e bes gehîte wê qonaxê ku hemû hêzên çekdar bihên ne nûke mesela lojistî û emnî û hewalgirî Brîtanya dê harîkariya we ketin dê piştevaniyê ket ehmala çekî bidetê bes ema bibîte wekî mayî tê kirin û piştî hingê ku mesela kenda biryarê bidetin şerekî rastewxwe digel Îranê bike têşta bo vê qonaxê ya maye ke medreseka gelek a mezin e em zanîn jî ev dewlete hemî dibiçîkin û medreseka mezin a ketiye heta Îsraîl xwe jî me jî amajeya pê kirî. Qonax hişt ez bi xwe dibêjim hişta ya may bû hindê bû yanî negehiştiye ser hestî hişta rast e ev ev hêrşet wa yanî neçaverêkirî bû bawer bike zorbeya şorvekarên cîhanê qet bawer nedikir di Îran şêt van bereya hemiya ve bereyê hinde mezin bi xwe veketin bes yanî ber xwe şarezayî heta nû ke Îran heta nû kel Tirkî nedaye yanî ber xwe ev êk wan ew ê stratejiyetê Îranê ye ku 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 hêriş nekiriye ser her çend de mesela Qaîde Incirlîk û û li Enqere baregoyet Emrîkî lê heyn û çekê atomî jî heye hizmayê li wêrê hey û bes bes li Tirkî nedaye çunku Îran zanîtin her hêrişek bo ser Tirkî wekî xwekujiyekê ye bo Îranê ev jî û dewleteke sinorî ye gele sinorekê pêzê heye digel û dewleteke ya tevrikiyek Emrîka jî heta Tirkiye heta radekî ya tevrikiyeka pêz digel Îsraîlî bi teqe hindek nakokî jî digel Emrîkayê teyn her çend de dewlet endamet di qulpana tû de Yanî Îranê ve xwedî ser deriyeke gelek can pitir diyar ket. Heta li ser Azerbaycanê mesela em zanîn ku Azerbaycanê bi dehan dezgehên ehmalê Îsraîliyê lê heyîn sinorê wê gundê gundê Sîbraniyê çêkirî çavdêriya Îranê dikin bi rêka çendê mesela du kompaniyê Îsraîlî bi taybet kompaniya Bîkas û Quadrim ku du kompaniyê hewalgirî ne ku ev çendîn sala wan çendîn meh ji çavdêriyeke çi riya ya bi serkirdên Îranê û Elî Xameneyî dikir heta şiyan bişin Şên kombûna wan diyar kin û dirbekê mezin li Elî Xameneyî bikujin. Yanî ev yanî heta nikel wê jî çunku ew jî zayt Azerbaycanê bi xwe gelek xelkê Azerbaycanê nêzîkî 10 milyon îhtîmala li Îranê dijîn. Eger alozî nabeyna we de peyda bît çê dibî dê bîte dijminekê sersext ê Îranê ji ber hindê xwe diparêzî heta niket di van her di van her dewletan ya xweş yanî Îran jî ya xwe amade diket bo şerekê domdirêj, şerekê mezin, şerekê Yani yê bê Îran jî ji wan dewleta ye. Yê şiyay ji ber van şerê ji 79 heta nûke şerê kendavî şerê kendavî şerê yani hevrikiya we digel rojava va fişara xwe xwe têrkirinê yani îktîfadatî bo xwe çêketin şilayê şilayê meselen aborî ve û giringiya ya taybet jî Hemî ew ê li ser naftê nîne, îtîmada li ser naftê bi tenê nîne, belkû çendîn jêderê diyê yê yê dahatê aboriyê bi xwe dirust kirîn, ji layê çekî ve çêke naçekî ve, ji lêka ji layê aborî ve ew ê dî ve yanî ew ê diyeka heye yanî Îran ya teqrîben em dişên bêjîn zî bi ziyatî ne dewleteka bi sanahiye wisa dişên gorankariyeka mezin çêkin çunku ev xwe piçandana jî Eger em amaje pê deyn ji heftê li heştê û nehê û not û nehê û 2009 û 2017 û 2022 bi çendî xwepêşandanê gelek mezin hatine kirinê lê ev xwepêşandane serneketin bo gorankarî sîstemê Îranê de. Mihemed Reşîd Ormanî şirovekarê siyasî hîn ji Duhokê digel me de bû. Spas bû.